Binêrin, eger ez ji we re behsa Xidir Mihemed û hevjîna wî Rûken Mihemed bikim, kesek ji we nas nakî. Lê eger ez bêjim Şîno û Hesîna, wê her kes ji we nas bike. Du hevjînên delal in ji taxa Enteriya Qamişlo ne. Bi hev re skêçan çêdikin. Du TikToker in, du YouTuberên naskirî ne di nava xelkê de. Hem jî têne hezkirin. Li ser medyaya civakî gelek navdar bûne. Hem ji ber ku skêçên wan bi kurdî ne, hem jî naveroka skêçên wan girêdayî jiyana her malbateke kurd in. Çi li Qamişlo, çi jî li bajarên din yên Rojavayê Kurdistanê êdî gelekî meşhûr bûne û gelekî jî têne temaşekirin yanî li ser sosyal medya gelek şopînerên wan hene. Li hinek skêçên wan temaşe bikin. Çima tu digirî? Wî de xem nake bihna xwe fireke Xwedê mezin a inşallah mêşter cila kirin xwe adiz. Çi li ser anîn dilê te yê eydê? Ya qefçiçekin nexweşikin. Nexweşikin? Na nexweşikin. Ma ev qemîsê neecbêne min bi 100 dolarî kirî. La ilahe illallah. Heyla min xêrek ji we nekira erê wella. Xuyayê eyd nîzîk bû û ez ê we bidim ber kêrê wella. Ne em hêkê we dibînin û ne em xêra we dibînin. Keçê Hesîna qey xwarinê nadê va mirîşka heta ku hêka nakin. Ka bila pêşî em xwarinê bixwin îdekê me dine mirîşka. Herê wella ev jî xebera te ye heqê ku îro em bixwin. Hesîna û Şîno di komedyenên Kurd in, TikToker in, YouTuber in, ji bajarê Qamişlo li gel min in, her du jî li kêleka hev in. Cejna we pîroz be Hesîne û Şîno çi şirîn derketine yanî hem bi cil û bergên Kurdî yanî gelek kêfa min ji we re tê bi rastî. Kêfxweş bûm hûn ji Qamişlo dibine mîvanên min. Sax be birakê Dilbixwîn, destpêkê silav û rêzê min ji te re û ji hemû guhdarê Rûdaw re. Bi rastî gelekî gelekî kêfa me ji te re tê, xaseten tê. Malbat bi tevayî gelekî kêfa wa ji te re tê. Û îro ez kêfxweş im ku ez derketim qenala we, qenaleke wilo kurdî bi rastî ku guhê xwe bidê me, guhê xwe bidê hunerê. Xwesteka me hebû ku ez derkevim, me got cejna we û cejna hemû gelê Kurdistanê pîroz bê. Hesîna, dizanî yanî me soz dabû carekê ez nizan belkî me ji bîr kiribê lê îro Şiyar got Dilbixwîn roja yekemîn ya cejnê ye em ê wan bikin mîvan. Kêfxweş dibim hûn mîvanên min in. Em jî ji we hez dikin bi rastî. Hesîne tu gelekî bi van cil û bergan şirîntir derketiye bi rastî. Lê tu zanî ez meraq dikim çima navê te Hesîne ye çima navê Xidir Şîno ye yanî. Tu rûkenî te nav Hesîne û Şîno ji ku hatine ev nav? Bi rastî Şîno ev nav li min kir got ev nav komîdya ji bo wilo. Aha. Navekî kevn e di nav me de Kurda de ev nav zêde wilo hebû ev nav rabû me navê kire Hesîne û ê min Şîno bû. Hûn gelekî gelekî li hev tên Hesîne dema tu derdikev mesela tu van tiştana çê dikî dema diçî nava xelkê xelk çi dibêje? Kêfxweş in bi tiştê ku hûn çê dikin? Erê wele gelekî kêfxweş in û gêfa we gelekî ji me re tê. Çi mezin û çi biçûk. Ê baş e kî ji we re ez dibînim yanî teknîka we ne zêde li pêş e lê tiştê hûn çê dikin pir tên hezkirin. Şîno kî ji we re van tiştan amade dike yanî kî senaryo amade dike kamîra kî teswîr yani dikişîne derhêner kî ye kî montaj dike kî van tiştana ji we re çê dike? Bi rastî birakê Dilbixwîn min ji berê de min tenê dest pê kir dîsa jî min tenê ez hemû tiştî dikim montaj dikim sînaryo teswîr ez û Hesîna carna alî hev dikin carna ê bi me re gokar dikin carna zawîn teswîrê hene carna ew jî arîkar in yanî em di nav hev de ne yanî weke malbatekê em bi xwe bi xwe arîkariya hev dikin bi rastî ew îmkaniyatên zêde jî nebûn birakê Dilbixwîn. Ez dixwazim hîn jî tiştê kurdî çêkim û meqte'ê ku em çêdikin em dixwazin heme cil û bergê kurdî bin bi rastî. Ji ber kêfa min ji kurdîtiya min re tê. Mişkile îmkanî ne ewqasî nîne. Ev pêşketina me heme bi arîkariya kurdê me yê Ewropa bû li ser TikTokê dema min kirin bi rastî silav û rêzê xwe ji teva re çênim ku ne bi wa ba belkî min ev qasî piçikekî xwe pêş nexistibana. Belê. Ez zehmetî û astengî gelek me kişandin birakê. Hesîne, te dît ku hûn qezenc dikin ji vî karî. Elhamdulillah. Belê. Deqakê Sîno di skêçan de filma de rê nadî Hesîne biaxife bira li vê derê biaxife. Ez dibînim yanî. Qezenca we heye xweş e ev kara. Te dayikî jî ez li gora ku temaşe dikim zarokên we jî hene. Tu dikarî di navbera yanî vî karî û dayiktê bi hev re bimeşînî? Bi rastî birayê Dilbixwîn gelkî zehmet bû. Bes vê dema ku em dest temsîlê dikin destpêkê ve zarokê me nedisekinîn. Bes vê taliyê elimîn vêce ku em kemîra xwe wana dideynin li wiya lî disekinin û ji xwe re me dikenin em jî. Aha, xweş e. Gelkî zehmetî heye. Baş e. Dema ku we nû dest bi vî karî kir meselen Hesîne dayika te, birayê te, malbat, aîle, nas, dost, cîran li dij derneketin? Bi rastî gelek wilo çêbû. Lê vê taliyê dîtin em cilê kurdî na no em muhterem in, ti tiştê şaş dora me nîne û em zimanê xwe yê kurdî diaxivin. Gotin xelas xem nake karê xwe bikin em serbilind in bo. Û te jî kir yanî. Rojê çend çend saetan hûn her roj vî karî dikin? Her roj. Her roj dikin. Em nasekinin. Ê baş e zemanê te çê dibe tu xwarinê çê bikî, kincan bişoyî, zarokan xwedî bikî, qîmeta şîno zanibî, yanî ev biçin bigerin cem mirovên xwe. Zeman heye hûn dikarin zeman baş parve bikin? Bi rastî na ne zêde ema karê malê zarok erê ema em herin bigerin na gelkî zehmet dibe ji ber ku her em piçkî dimeşin me disekinênin. Ê baş e, xweş e. Hûn meşhûr bûne. Şîno ev alîkariya ku ji we re li ser YouTube, TikTok û cihên din tên têra jiyana we dikin yan jî tu mecbûrî karekî din bikî? Bi Xwedê birakê Dilbixwîn destpêkê min karekî dî di ber re dikir. Wek dizanê ez birîndar bûm di eskeriya xwe de min dev ji karê xwe berda. Min bêhtir bala xwe kişande ser temsîlê li ser TikTokê em bêhtir qezenc dikin. Yanî TikTok Mesderê me esasî ye TikTok. Bes YouTube ne zêde na ew qasî li serê nîne bi rastî. Û bira xelk alîkariya we bike. Li vê derê bang li hemû kesî dikim çi Kurdên li Ewropa çi jî yên li Kurdistanê alîkariya Hesîna û Şîno bikin. Şîno tişek din min meraq kir bi rastî. Bîtir aşîtî li te gudarî dikin, li we gudarî dikin yan xerbî? Bi Xwedê li her derê li min guhdar dikin. Gor ez anim, gor kesê min nas dikin ji Efrînê ne ji Kobanê ne Aşîtî ne Xerbî ne heta hinek hene ne zimanê me Ereb in dibê ya wan meqte'ê te dimeyzînin bes em ji xwe li herekatê te dimeyzînin. Bi rastî gelek kes min wilo dîtine. Mijarê we jî babetên we jî civakî ne yanî tiştê ku hûn behs dikin pirsgirêka her kurdekî ye bi rastî. Hesîna cejn çawa bû îro? Bi rastî xweş bû gelekî zarok maşallah gelek. We çi kirin divê? We îro çi kir? We çi kir we em rabûn em şekirê xwe danî xwe vekir zarok hatin wek her sal. We şekir belav kir û we çû zarokên we çûn şekir cem cîranan anîn? A ekîde. Yanî zarokên we kîs kîsê şekiran dagirtin. Edî hûnê sa edî hûnê salekê şekerê xwe bixwin pêwîst nake hûn biçin li dikana şeker jî bikirin. Belê dirust e. Şîno banga te çi ye? Tu ji xelkê çi dixwazî? Bi Xwedê banga min ya destpêkê biragê Dilbixwîn ez berî niha te dît ez derketim we vîdyoa min ragihand kimlika min nîne ez gelekî zehmetiyê dikişênim. Ji aliyê meselen nikarim xeteke xwe bênim gelek astengî bi min re çêdibin. Gelek. Nizanim nema zanim çawa hel bikim. Min muhamî dît, muhamî zêde ji min stan imkaniyatê min nebûn bi rastî û bangeweziya me ji xelkê ku dama me bikin, dama me bikin, sefhatê me mutabaa bikin û em ê bêhtir tiştine xweştir û ez dixwazim tiştê kurdî bêhtir ez çê bikim bi rastî. Ez dixwazim çanda kurdî çêkim, tiştê berê ez çê bikim. Ha ev e daxwaziya me û spasiya we dikim gelekî û ez gelekî xweş im ku îro ez derketim ser ragihana we û ez serbilind im. Gelek spas Hesîna gotina ku tu bêjî. Bi rastî dil bixwîn ez çi dixwazim ez dixwazim. Hemû Kurd bibin yek û hej hevdû bikin û hevdû aciz nekin û bes. Û daxwazên we gelekî baş in, divê Kurd li hev bikin û hev aciz nekin û gotina xwe bikin yek. Zor zor spas bi rastî ez gelekî kêfxweş bûm. Hûn du kesên hêjan e li Rojavayê Kurdistanê karên baş dikin û çi tiştekî we nû çêbû bigihînin Şiyar em ê di televîzyonê de belav bikin. Zor zor spas Şîno û Hesîne du TikToker û YouTuberên Kurd in ji bajarê Qamîşlo. Gelekî spas.